Belê ji xwe di çi tevgerek siyasî hebe yan partîk bê gelek rengê xebata dideynê pêşiya xwe û yek ji wan renga ê islûbê nîdala ew xebata ev bi aştiyane gotikê yek ji wa çi der xwe xwepêşindan in çi di dikevine î'tîsamata de ew idrab Se ji wê xwe diraban team in. Gelek rengê xebatê hene û ê me jî bi rastî em bi van rengane re em wek partî ji roja roj de bi van rengê xebatê ê bi rengê aştiyane ne. Û îro roj jî çi tevgera vê bike em deam û teyîdê dikin ê bi van renga xebata xwe bike. Ê îro tiştê îro dibê di di saha kurdî sûrî de bi rastî ê me wek partiyê wek tevgere wek hevbendiya niştîmanî kurdî me gelek hewldanên kirin ku em karibin va etrafê kurdî nexasim enekesê û tevdemê û pêşverû û hevbendî em karibin civatna çarqoliyê bikin va nekokiyê îro em dibînin ser erdê em tev de werakin lê mixabin heval heval hevalê me yên di hundirûya Enekesê de yek carê jî tecawub nekirin û zêdeyî carekê bi dudo ew tewarîx û û îsbatatê me li cem me ne û vexwandinê me yî got bi nivîsandinê jî me ji wa re kirî ev jî li cem me ne lê mixabin heta îro bi çi erê nekirine ji bo civateke halo û em hemî nekokî xwe çareser bikin û em berê xwe bidine tenaquda xwe yê esasî deyn berê xwe bidine îstibdadê û irhabê got îro roj ev hêzên trolê Û ku me istihdaf dikin wek Kurd, wek netewa Kurdî û wek hebûna me istihdaf dikin, me lê mixabin me berê xwe daye hevdu û dijmin weke xwe dimeşênê di hundirwê Sûrî de û di herêmê me yî Kurdî de. Em bi hêvî ne ev tevgera siyasî bi tevayî li xwe vegerê, li sefê xwe yî Kurdî vegerê. Me çi hêvî ne ji nîzamê me dîtin û tecrîba me yî 56 salî pê re heye û tecrîba me bi muarada Sûrî jî heye û Taliya wê wesîqa London bû me dît tiştekî me wek Kurd, wek netewe, wek miletê Sûrî, Kurdê Sûrî di hundirûyê wê wesîqê de nîne. Em karibin xwe vegirin û û bi destekî em berê xwe bidine va hêzê ha û em karibin berjewendiyê miletê xwe deyne pêşiya xwe ne nekokiyê partîtiyê ew bin ê ê ê ê pêwist bin got pêşiya me de. Em hêvî ne em karibin careke dî li hevdu vegerin û em va nekokiya bidine alîkî û mehamê xwe û wek em mesûliyek tarîxî ra ji nevî barî em karibin miletê xwe bigihîne emanê û bigihin bigihînin ku mafê xwe bigihîde û rewşa Sûrî bi tevayî çareser bibe tê de. Taban beşdarî yek jî em sebeb em belkî em ne pêre ne û ji xwe aslan ji me re jî negotina me vî karî kirin ne reya me jî nexwastine lê wextê ji reya me xwestibane me yî gotibane werin em civatekê tev de bikin û em va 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 nekokiya çareser bikin ne hewce bû ne idrabê û ne xeyrî idrabê em wek Di mala kurdî de me karîbû pirsgirêkê xwe çareser bikin, ne hewce bû di ragihandinê de ku bêhtir hundirwê Sûrî û hundirwê ew di nav miletê kurd de bêhtir nekokiya zêde dikin û wê şerxê jî bêhtir ferah dikin. Ji ber wilo ê me heker şêwir me bûbana me bi rengekî dî rewşa xwe çareser kiribana.